Silav û rêz temaşevanên hêja, ez bi kurtî li ser mijara duh ku li bajêra Ranya li Silêmaniyê derket holê ez hinekî agahiyan didim we. Bêguman rewş heta ku diçe xiratir dibe. Yanî me berê li ser problemên di nava yekêtiyê de, bêguman ew problem ne tenê yê yekêtiyê ne, problemên herêmî ne. Yanî di navbera Tirkiye û PDK'ê de îhtîmala heta cihekî Îran jî di nav de pirsgirêkên cidî hene. Min di vîdeoya berê de gotibû li ser YouTube'a min, YouTube'a Hîwa Xoşnaw an jî li ser rûpela min î Facebookê Hîwa Xoşnaw Kurmancî de hûn dikarin bibînin. Min li wir de behsa vê yekê kirdibû ku di siyaseta herêmê tê guhertin, welatên Ereb bi taybetî jî welatên Sunnî û monarşiyên Ereb ji aliyekî Beşar el-Esed dixwazin bînin nav Yekîtiya Welatên Ereban, ji aliyekî dinê li li Iraqê de li hemberî Îranê tedbîrê xwe distînin, li aliyek dinê welatekî wek Îmarat û Urdun dixwazin di warê dîplomasî de ew boşatiya ku îhtîmala Emrîka di demê pêş de li pişt xwe bêle dixwazin wê boşatiyê dabigirin. Yanî hevdîtinên herî dawî di navbera Îmarat û Tirkiye de jî di wê çarçevê de ye. Em nakewin vê mijarê, ez bawerim agahiyê we hene. Mijara ku li Kurdistanê çêdibe di heman çarçevê de ye. Yanî ji bo ku herêmên Sunnî û herêmên Şîa zêdetir Îran tê de hakim e, welatên monarşiyên erebî û bi taybetî jî Brîtanya ku dixwazin rijêmekî padîşayî hebe, ew padîşa jî mala Barzanî be û dikarin li wir de rolekî bibînin. Welatê ku herî zêde rol dibînî di wir de ne Siûdiya ye, ne Qetar e, ne Kuweyt e ji bo ku cografyayekî wan, sinûrekî wan bi Başûrê Kurdistanê re nîne û li hemberî Tirkiye, li hemberî Îranê jî nikarin bisekinin. Bêguman hêzekî din heye ew jî Tirkiye ye. Tirkiye dîzayin dike Ordun di warê dîplomasî de amadekarî dike welatên wekî monarşiyên erebî yên Kendavê yê ku perê wan pir in fînansê wî dikin. PDK wekîl e û PDK jî di bi destê mala Celal Talebanî û Îbrahîm Ehmed dixwazin vê pîlanê pêk bînin. Ji bo ku di nava Yekîtî de grûpekî gênc hene û wana hemî derdorê Lahûr Şêx Cengî kom bûne, ew grûp sîstemekî xanedanî, sîstemekî padîşayî û melîkî li Kurdistanê qebûl nakin, bi PDK'ê re problemê wanî cidî hene. Di di yanî di dema ku Celal Talebanî nexweş ket heta niha ew problem hene û dixwazin vê grûpê tesfiye bikin. Me behsa kudetayê heştê Temûzê kir. Kudetayê heştê Temûzê dixwastin Lahûr ji kar dûr xistin lê nekarîbûn li Silêmaniyê li Iraqê derxin û piştî wê hêzên texmîn tê kirin hêzên mîna Amerîka li gor min Îran jî naxwazin Lahûr Şêx Cengî bê kuştin bê tîrorkirin ê wê demê çi dikin wê demê dixwazin bi vegerandina Mela Bextiyar siyasetê lê qedexe bikin û Mirovên derdorê wî bi taybetî mirovên ku di hêzên emnî de ne, di nava hêzê emnî û eskerî û pêşmerge de hê jî rolekî wan heye, wek Murad Kurde ku fermandeyê polîsê herêma Raperîn ya Raniye bû, wan bikujin, teror bikin. Ew bi kîjan Bihaneyê dikin qaşo ev berê hinek karên derveyê yasa kirine mehkeme ew ew gerek werin mehkemê. Lê kaxedek ji ji wan re çûye ku biçin mehkemê nexêr. Polîs çima bi roj naçe mala wî û bi wî re biaxife û wî îqna bikin bibin mehkemê kes nizane. Grûpê antî-teror. Ku do li Ranya bi şev bi êvarê li rêkê de kemîn bose pêşiya wî dînan çi îşê wî be meseleyê mehkemeyê heye. Yanî meseleyekî mehkemeyê hebe polîs agedar dibe û polîs ne bi şev bi roj diçe mala wî kaxedê mehkemeyê jê re dişîne û pê re diaxife dibêje birayê min derheqê te de meseleyekî wisa heye li kilema xwe were mehkemeyê be me re. Wê demê mesele safî dibin. Lê wisa nekirine bi avayekî pir alçax, pir namerdane, pir tirsinokane nêzî sed kes ji grûpên antîtîror, dezgayê zanyarî yanî saziya îstixbarat ya malbata Talebanî li Ranya li rêkê de kemînek pêşiya wî dînana ew sê hevalê xwe ku di nava erebê de bûne li pişt ve lêxistine. Yanî mirov dibînê li pişt ve dest pê ke, pişt ra jî li kelekê lê xistine, bi wê rengî şehîd ketine. Yek ji wan e xwediyê 42 şehîdên yekêtiyê, yanî ji malbatan ji malbatê wan î mezin 42 şehîd hene, ew bi xwe jî bi destê yekêtiyê şehîd bû, ew bû 43. Murad Kanî Kurde ku fermande bû. Ew jî çar birayê wî di nava Yekîtiyê de şehîd bûn, ew bi xwe jî bi destê Yekîtiyê şehîd bû. Êdî mirov lê dinere bi rastî rewşa Yekîtiyê ber ve ku diçe, yanî bi temamî bûye hereketekî mafya, hereketekî namerd, hereketekî alçax, hereketek ku prensîpên wî exlaqî qet tê de nemane, û di wir de Lahûr Şêx Cengî û kesên derdorê wî çawa xwe diparêzin, niha û şûn ve çi dikin, gelo bilêdekî dibirin û vedigerên diçin derveyê welat dijîn an jî li Kurdistanê dimînin, teslîm dibin an jî karvedanekî dikin, bi rastî jî mirov nizane, mirov nikare pêşbînî jî bike ji bo ku Hasan jî nîne, yanî tu çi dikî, şerê navxweyî dikey, tu çi dikey? Ji xwe hêzên mîna Tirkiya li herêmê hene, hêzên Îranê ji xwe ne dûrî Silêmaniyê ne û Iraq jî wê demê mudaxileya rewşê bike heqê wî jî ji bo ku ew erdê Iraqê ye. Mesele bi temamî têkel û pêkel dibe. Bi rastî rewş gelekî girîng e û Tê payîn ku di demê pêş de bi rastî serhildan an jî şerê navxweyî carekî dinê li deriyê me bixe. Hêvîdar im wisa nebe lê rewşekî bi wî rengî niha di holê de ye û mirov dibîne Celal Talebanî piştî ku mird zarokekî wî nexweş, zarokekî wî ku ji siyasetê fam nake her tiştekî bi avayekî emnî û îstixbaratî digire dest, li ser desthilatdariyê ye hatiye şûna şûna bavê xwe û di aliyê din ê di aliyê PDK'ê de Mesrûr Barzanî hatiye yanî heta bi pismamê xwe re Nêçîrvan Barzanî re di nava nakokiyên mezin de ye, heta bi pismamê bavê xwe re bi Edhem Barzanî re di nava nakokiyên mezin de ye. Edhem Barzanî nikare li rojnameyekî de du kelîman bibêje Ew rojname piştî saetekî tê girtin û daxuyaniyê wî radikin. Heta ew rojname heger nêzî Nêçîrvan Barzanî be jî û bi wî rengî mirov lê dinere di her aliyekî de kesên gendel û mafya însanên siyasî mirovên xwe bi hemî awayan tasfiye dikin û ew tasfiyekirin jî piranî caran di bin navê welatparêzî û alaya Kurdistanê û axê Kurdistanê de. Halbukî li ser vê axê kesê ku hukum dikin wekîlê Tirkiyeyê ne, wekîlê Îranê ne, zêdetir wekîlê Îran Tirkiyeyê ne. Lê tenê bi Kurdî diaxivin carna cilê Kurdî li xwe dikin. Li welatekî de ku birsîbûn hebe, li bin vê alayê rojnamevan bên kuştin, pêlavên polîs polîs û eskerên taybet milîsên partiyan pêlav bixin devê xwêndevanan, Keçkê xwendevan birîndar bikin û lêxin û bikujin, wê demê manayekî ala namîne. Ji xwe li gorî min ala simbolê çînê serdest e, simbolê kesên hukimrana lê dixwazin li ser hemû mîlet ferz bikin û hinek jî bi wî rengî dixwazin kesên ku rexneyekî wisa jî bike bi navê welatparêzî û dûrketin ji kurdayetiyê û em bêjin dûbarekirina edebiyatê dagîrkeran dixwazin devê wî qepat bikin. Lê rewş ne wisa ye. Bi navê ala, bi navê kurdayetî, bi navê ax, bi navê welatparêzî van tiştan ne tên kirin. Welatparêzî girê rastewrast girêdayê demokrasiyê ye. Tiştekî dualî ye. Tu min birçî dikey, tu perê min didizî, tu meaşê min nadey. Xwendevanên ku li 99% puan anîne nikarin teîn bibin, nikarin kar bikin, lê zarên zarê Mesûd Barzanî, newiyê Barzanî, newiyê Talebanî ku umrê wan hê nebûye 14 salî du zanîngehê wî hene. Yanî li wir de welatparêzî û ala û kurdayetî û Kurdistan maneya xwe nîne. Silav û hurmet, dem baş, hîwa xoşnaw.